Li Amedê di roja kesên xwediyê pêdiviyên taybet de daxuyaniyek an jî çalakiyeke ji bo balê bikêşe li ser rewşa van kesan nehate lidarxistin. Kesên xwediyê pêdiviyên taybet jî li gorî derfetên xwe hewl didin ku dengê xwe bigihîjînin civakê. Lê ew dibêjin pêwîst e saziyên fermî û civak jî ji wan re bibe alîkar. Engelli karşılarımıza daha saygılı, daha hürmetli, daha onların sosyal hayatını kolaylaştırabilecek Pirsgirêkek me jî ew e ku gelek caran li ser navê me di nava civakê de alîkarî tê berhevkirin. û em bang dikin ku xebatek me ye wisa tune ye. Her wiha em bang li saziyên fermî jî dikin. Ku ji warê meşandina xebatên me de bila ji me re bibin alîkar. Da ku em bikaribin di nava jiyana rojane de cihê xwe bistînin. Carinan pêwîst e ku em derkevin derveyî bajêr. Lê ev yek ji bêderfetiyê pêk nayê. sosyal hayatının çok kısıtlı olması, vatandaşların duyarsız olması. Kesên ku xwediyê pêdiviyên taybetin amaje dikin ku carnan civak şûna ku ji wan re bibe alîkar berovajiyê vê yekê dibe astengî. İsnabı. Devlet yardım lazım. Yardım ne kadar bir şغلım. Lazım bu ankli sandalye. Albüm sandalye anki kalapıyam. Yok lazım herkes bas ve herkes saygılı ve herkes saygınlık. Li gorî daneyên Saziya Îstatîstîkeya Tirkiye li Amedê 28,000 kesên ku xwediyê pêdiviyên taybetin hene û ji van jî ji sedê 13 jin û ji sedê 77 jî mêrin. Di roja kesên xwediyê pêdiviyên taybet de li Amedê 3600 kes li benda karkirinê ne û serîl dewletê de ne û ew jî dixwazin di nava civakê de cihê xwe bigirin. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.